Selam aleyküm, hoşku bire brumet. Dibe em hinekî li xwe ji xwe bipirsin, hinekî li xwe var qilin, hişar bibin. Gelo em çi qas ji naveroka Qur'anê haydarin, em çi qas zanîna me, ilmê me dereqê Qur'anê de heye. Mixabin, dixwazim gelek tişta bînim ziman, em Xwedê li gora Qur'anê naz nakin. Ji sedî nodê musulmanan Xwedê li gora Qur'anê naz nakin. Meleketa li gora Qur'anê naz nakin. Cinnet û cehennemê li gora Qur'anê naz nakin. Pêxembera li gora Qur'anê naz nakin. Kitêba Tewrat û İncîl û Zeburê û digel Qur'anê li gora Qur'anê naz nakin. Pêxember li gora Qur'anê naz nakin. İslamê li gora Qur'anê naz nakin. Welî û şehîd û alim û mezheba li gora Qur'anê naz nakin. Heta neyarê me herî mezin şeytan em li gora Qur'anê naz nakin. Hemû tiştê ku dereqê van tiştê me da got pirî wan me bihîsî ji xelkê bisî xel baz dikin. Ji ber wî gava em Qur'anê ji nava jiyana heyata xwe rakin, Xwedê di jiyana me da tunebe, em nefsa xwe dikin îlahê xwe. Ji ber vê ya şeytan, ez ê ji were behsa şeytan bikim, du çeşît şeytan hene, du cure. Yek şeytanê ku navî îblîs e. Em naletê lê tînin ê ku weswese didin meriva, tenê zirara wî weswese digihîne me ra. Wekî din tu zirara wî me ra tunê. Me ra mecbûr nake, tecawuzê malê me ra nake, tecawuzê erdê me ra nake, tecawuzê namusa me ra nake, xwîna me ra narejîne, malê me ra nadize û bi enwaê zulm û zordariyê em bê zulmêr însan nake. Tenê weswese dide însana. Şeytanê ku em tim naletê lê tînin navî îblîs e. Lê mirovên ku bî şeytan henin. Şeytan Xwedî inkar nake. Şeytan dibêje la ilahe illallah. Şeytan Xwedî inkar nake. Şeytan tenê kufra şeytan, kufreka istikbarî ye. Tenê şeytan dibêje çi? Dibêje ez ji Adem çêtirim. Quretî dike, fexrê dike, kîbr û fexrê dike. Lewra şeytan ji Xwedê re dibêje ene xeyrun minhu. Di Sûre-i Araf ayette 12 da dibêje. Ez ji Adem çêtirim. Xeleqtenî min narîn ve xeleqtehu min tîn. Te ez agir çêkirim Xwedê, şeytan ji Xwedê re dibê. Adem ji heriyê çêkirî. Lewra dibê ez jî çêtirim. Doma cira secde nav. Bala xwe bidê şeytan di Qur'anê du cara dibê ene exafu Allahe Rabbel alemin. İnni exafu Allahe Rabbel alemin. Şeytan du cara dibê ez ji Allah evê ku Rabbel alemin jê ditirsin. Rabbel alemin ji Xwedayê ku Rabbel alemin jê ditirsin. Mirovên ana şeytan di heyata xwe de yek carekî bi emriya Xwedê kir. Ew jî ji Adem ra secde nebire. Gava Xwedê Adem xweqand got şeytan jî re here secdê, neçû secdê, got ez wî çêtirim. Lê mirovên ana ku divê em musulman in, tenê dilmêjê de isyana Xwedê dikir, bi emriya Xwedê dikir, tenê dilmêjê de 33 cara royê nare secdê. Şeytan yek carekê neçû secdê, Xwedê ji dergehê xwe avêt, mirovên ana rojê 33 cara isyana Xwedê dike, bi emriya Xwedê dike û radibe naletê li şeytan dixwîne. Gelo kişan da şeytan e? Şeytanê ku îblîs evê ku Xwedê ji cennetê qewiran Adem ji rê dixist, ew şeytan e? Yan ew merivê ku rojê 33 cara em bivê ji Xwedê re secde navre şeytan e. Yek jî şeytan tu cara em bivêjin zirarê nadin meriva. Şeytan tenê weswese dike, dixwaze te ji rê derîne. Lê mirovê ku bî şeytan hemû enwaê zulmê dike. Malê te dixwe, milkê te dixwe, eraziyê te ji te digire, te dikuje, jina te dikuje, zarê te dikuje, temamê em bivê tiştê bêrîtî dike, serokin, serwerin, şahin, paşahin û em wan wek welî, em wan wek alim, em wan wek xelîfe bi nav dikin. Em nedêse em bigo em çepkê xwe ji wan re lê dixînin. Lê ew şeytanê ku em navînin, îblîs ê ku weswese dike, em naletê li wî tîne tê. Em korin kor. Çima em korin? Lewra em ne xwe, ne Xwedayê xwe, ne şeytan em li gora Qur'anê naz nakin. Şeytanê
meva naxuye tim dibîra me daye em nalet têlê têne lê şeytanê ku li kêleka me ye serokê me serwerê me şayê paşayê pizmamê me aqrebayê me em bivê dostê me herî qenc û baş keleka me ye û hemû karê şeytanî dikin em li wî em ji wî hez dikin çima lewra me hê xwedê nekirî îlahê xwe me hê xwedê nekirî îlahê xwe gava xwedê îlahê me bi Allah îlahê me bi divê heyata me li gora viya tenzîm û tukuz be divê hayat program hayata me Qur'ana pîroz be lê gava programa me hayata me ne Qur'ana pîroz be wê şaxî nefs û şeytanê me îlahê me ye efereeyte men itteheze ilahehu hevahu Xwedê Teala di Sûreyê Casî ayete 26 dibêje erê divê tu nabînî ew kesê ku nefsa xwe kirin îlahê xwe dême du dünyayê de du îlah heye yek eğer tu li gora Qur'anê bijî îlahê te Allah e eğer tu li gora dînê İslamê ne jî heyata te Qur'an tenzîm û tukuz neke wê şaxî îlahê te nefs û şeytanê te tu xwe Müslüman hesab neke tu xwe Müslüman hesab bike jî tu li mêj jî bike tu rojî jî bigire tu ne ehlê İslamiyê tu ne mümin e lewra İslamiyet ne tenê li mêj û rojû hez û zekat e İslamiyet ne tenê bi vana jî erkanê İslamê ne İslam tamamê Qur'anê dê tu pê bawer bi înan bike û li heyata xwe tetbîq bike hîn bibe wê şaxê tu em bîwere tu Müslüman e û İslamiyet de be heta carek din bîm di xêr û xweşî de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.